اندامên Şandeya Îmraliyê ya Dem Partiyê îro li Enqereyê civîna çapemeniyê li dar xistin. Şandeyê diyar kir ku di hevdîtinên dawiyên Îmraliyê de ji aliyê Abdullah Öcalan ve ji bo çekdanînê bangekî nû nehatiye kirin. Şandeyê got ku wêneyê doh li Şamê nîşan dide ku çareseriya pirsgirêkan li Enqereyê, Şam û Tehranê jî heman e. Herwiha daxwaz ji dewleta Tirkiyê kirin ku girtiyên nexweş û girtiyên siyasî demildest werin berdan. Endamê Şandeya Îmraliyê ya Dem Partiyê Mithat Sancar, endamê Sekreteriya Îmraliyê Çetin Aktaş û siyasetmedar Gulten Kişanak derbarê geşedanên pêvajoya aştî û civaka demokratîk de di otêlekê de civîna çapemeniyê li dar xistin. Di civînê de pêngavên piştî derketina yasaya çarçûveyê pirosteya bêçekkirinê rola rêberê damezrînerê PKK Abdullah Öcalan destûran û geşedanên herêmî hatin nirxandin. Şandeyê tekkes kir ku pêvajû êdî ketiya qonaxa pêkanînê û bicihkirina yasayê. Mithat Sancar derbarê rola Abdullah Öcalan û rewşa Îmraliyê de wiha got ji niha şûn ve şûpandina bêçekkirinê ji aliyê komîsyon û bin komîsyonê ve bêkirin. Guherîna cihê Öcalan nerast e. Em li bendê ne. Öcalan di komîteya şûpandin û nirxandinê de rolekî bandor, çalak û pênasekirî bistîne. Ji bo pêşîgirtina li gotegotan divê rê li ber ragihandinê were vekirin. Da ku rasterast nirînên Öcalan biraya giştî re bêparvekirin. Sancar diyar kir ku di hevdîtinên dawiyên li Îmraliyê hatine kirin de ji bo çekberdanê bangawaziyeke nû nehatiye kirin. Herwiha Sancar got ku banga nû ya Öcalan niha ne di rojevê de ye û ew li benda raporta Encûmena Ewlehiyan Niştimanî ne. Mithat Sandar geşadanên li Sûriyê û pêvajoya întegrasyona Qesedê bi hikûmetê re bi pêvajoya li Tirkiyê ve girêdayî dît û diyar kir ku modela întegrasyona demokratîk pir girîng e û encamên mîna vê dikarin di pêşerojê de li Îranê pajakê jî rû bidin. Sancar tekkes kir wêneyê duh li Şamê nîşan dide ku çareseriya pirsgirêkan li Enqereyê, Şam, Tehranê jî heman e. Siyasetmedar Gulten Kişanak jî anî ziman ku piştî avakirina mekanîzmeyan nêzîkî du mehan de pêkanîna yasayê dikare dest pê bike û di vê rewşa girtiyên nexweş bê çareserkirin. Gulten Kişanak li ser kampa Mexmûrê jî wiha got vegera xelkên Mexmûrê piştî 3 salan divê ne tenê wekî valakirina kampê lêbelê bi misûgerkirina mafên xanedanî, xebatên civakî û ewlehiya vegera gundan ve bêrê vebirin. Ev civîna berfereh a Şandeya Îmraliyê piştî pejrandina yasaya çarçûveyê li Encûmena Tirkiye û geşedanê li Sûriyê pirsgirêka Kurd ji qada nîqaşê derbasî qonaxa yasayî dibe.